Derveyî Sûriyê piştevaniya we dikin wekî Amerîka û zilhêzên dî yên cîhanê her wesa Siûdî û Qeter û Tirkiye ji layê dî ve çend xizmeta Sûriyê, rejîma Sûriyê û Rûsya dikin. Her wesa destkeftên Kurda dê di kongreyekê wisa de çi bin? Aya Kurd di kongreyek de beşdar bûyîne wekî Kurd yan jî parçek ji Îtîlafa Wetanî ya Sûrî? Her wesa ji layê dî em dê behs kein ka di ragihandina hikûmeta bêjîn Îqlîma Cizîrê ka aya çend xizmeta Herêma Kurdistanê dike, çend xizmeta Kurdên Rojava dike li ser erdî, her wesa nûneratiya çend ji xelkê Kurd û xelkê Rojavayê Kurdistanê diket. Bo danûstandin li ser van mijaran me Doktor Ziyad El Yusuf mêvan kiriye ku em danûstandinê li ser vî babetê bikin. Doktor tu gelek xêr hatî ser çawa. Doktor destpêkê em behsê Kongreya Cinêv du bikin. Aya ji Cinêv êk bo Cinêv du û ji Hewlêr êk û Hewlêr du Em bêjin Kurdçiyan yanî li Cinêv du wekî reqemek bihêne xwendin nav bêjin wê mehfela dewlî de. Spas bo mamostayê Seîd spas bo qeneda Behdîn em car dî ev derfeta da vî mewduê vî babeta giring bi rastî. Cinêvê du ava demekî dirêjê Kurd û opozisyona Sûrî eger navê de bête dikirin û hikûmeta Sûrî û dewletên xwedan şiyan û rol wekû Rûsya wekû Amerîka wekû yan jî yê herêmî wekû Tirkiya û Îranê bi rastî li benda vê kongreyê bûn ku bête damezrandin û belkî çareserîkê ji mesela Kurdî re bête bête dîtin. Taban yê milmilandinî ji roja ewil ve yê çêbûye. Milmilandin navbera Kurda xwe bi xwe dî çêbûye kî kî temsîla Kurda kê. Milmilandin navbera opozisyona Sûrî xwe bi xwe de yê çêbûye kî temsîlê kê Cinêfa duê de. Milmilandin navbera Tirkiya û Îranê de yê çêbûye kî bêhtir rolekî dileyîze û navbera Amerîka û û Rûsya jî wekû her du dewletê serekî ku awa xwedî şiyan in rolekî serekî mirov nizanê awa di bin ji paş ve 40 dev xwe tê hêlane bonî kon Cinêfa doyê. Bi rastî yanî mirov waqeî bê Cinêf dema di kongreyê nêvdewletî de dema tê terornaştin yanî hikûmet, desthilat û opozîsyon dirûnêt. Opozîsyon yanî opozisyoneke ne opozîsyon in. Diva bêt layek bêt rûniştin. Çi nabêt gelek lay bête rûniştin. Li vê dê şaşiya got çêbû. Şaşiya çêbû gereke ev dewleta yê meclisekî wetanî çêkiribana, musalaha wetaniyê bi jêr hatibana gotin, opozisyona Sûrî tevî berî Cinêfê dê lev rûnandibana, karîbana opozisyona Sûrî tevî hemît layene bi layekî tê rûniştibana, ev xetwa ev pêgavî nehate avêtin û eva Qelsî ket yê zor bû Cinêfê dê dê çêbû. Taban bo çi nehate avêtin? Yanî ewa nexwest çê bikin bonî bi ser nekevêt yan jî xwestin Cinêf opozisyonê qels bê bonî mercê xwe yê ava bikin ava vêce bi rastî xelatî ke zor e. Layê du eva mena xwe de wê layekî di opozisyonê de yê tirûnê ew laya yê giringî ji roja got opozisyon Sûrî de yê çêbûya Encûmanê Niştimanê Sûrî û paşê Tîlafa Sûrî. Ya got Encûmanê Niştimanê Sûrî tlayekî serekî bû tê de got serokatiya Evroka Ehmed Cerba tê tekirin. Taban kî amade bêt kî amade bêt Cinêfê do de ê di bin sîpera Tîlafê Wetanî de têt amade bê. Yanî wekû tlayekî serbixwe nayete tirûniştin. Heya tensîqê tirûnê ê di bin Etîlafê de rûnê. Kurdê rûnin ê di bin Etîlafê de rûnê. Yanî kî biçête Cinêfê do di bin sîpera Etîlafê de tirûnê. Men dixwest û Kurdayê dixwest bi rastî û li Hewlêrê û li Hewlêrê cara duê jî dixwestin dengekî tway xurt hebît wekû tlayekî zor bihêz û li ser erdê jî û li ser layê siyasî jî û layê rêkxistî jî temsîla teqrîben yê 15 heta 28 sedî ji ji xelkê Sûrî dikêt. Bi hêvî bûn got Kurdên amade bûbana wekû tlayekî di opozisyonê de ewa neçûte serî. Hetanî opozisyon bi xwe jî yanî Kurd Sûrî bi xwe jî têt nikarîbûn derbasî Cinêfê doyê bibin. Etîlafî li derve ma. Kurd jî li derve man û gelek layê dîn yanî mişkila yê gonokar şerî li erdê dikêt Cêş Hor yanî Sobayê Azad kesî dengî wî nakêt ewa di Cinêfê doyê de aslin kesî behs jî nakê û ewa tlayekî serekiyet di opozisyona Sûrî de. Yê mixabin opozisyon yanî mebdeiyen ê bi ser nekeftiye di amadebûna ku hatiye amadekirin û xelkê amadebûna yê tê de. Eva ji layekî ve ji layekî ve eger bêne amadebûna Kurda. Bi rastî êd Kurdî Kurdî Kurd xwe jî yanî mişkila ew jî ew îdeolojiya te ew siyaseta gul Sûrî tê te bikarînan di layê te Erebî de partiyên Erebî got çê dibin. Yanî Kurd jî ne dûrî tu waye. Ewa jî milmilandin û sîraî li devwa jî peyde bû. Nikarîbûn bi dengekî te amade bibin. Di Hewlêrê zêdeyî heftî kêtiyê danûstandinê dikirin navbera Encûmanê Niştimanê Kurdî layekî ve Encûmanê Rojavayê Kurdî yani yê ku PYD serokatiya dike ji layekî ve zêdeyî heftî kêtiyê vê de li Hewlêrê rûniştin di bin amadebûna hikûmeta Herêma Kurdistanê nikarîbûn bigine te çareserî kêt yan jî layekî çê bikin ku biçe ta Cinêfê duê. Di eynê wextî de di wextî yani yani Kurdê lev dirûnin mufawadata dikin danûstandina dikin Di eynê wextî de Encûmenê Niştimanê Kurdî yê çend endam yê xwe destnîşan kirin bonî Cinêfê duyê. Bi rastî teva yanî cihê cihê pirsê ye yanî ewa ewa çawa tu tu mufawadata dikir danûstandina digel layekî dî dikir û tu ji layekî dî ve diçête çend kesat yê destnîşan dikir ev çine tê dêfê Cinêfê duyê. Diktorê berêz vê gavê ew yanî bes îtîla Encûmena Niştîmanî ya Sûrî Wekî heykelek, wekî bêjîn xîvetek ku temsîla muariza Sûriyê têt ew li Cinêv şîna hemî muarizê ew amade ye. Yan yan layanekê dî amade ye. Îtîlaf yê amade ye. Îtîlaf amade ye. Encûmena Niştimanî Sûrî beşekî ji îtîlafê ye. Taban beşê zor e. Beşê zor e. Encûmena Niştimanî ya Sûrî eva Îtîlaf Wetanî Sûrî ew temsîla hemî muariza Sûrî diket. Yani ne aya Aya hemî hemî xelkê Sûriyê ev ê kêmatî ew ê ne di bin desthilata rejîma Sûriyê ve. Ev ê Encûmena Nîştîmanî ya Sûrî an an Îtîlafa Wetanî Sûrî aya wê bi xwedana xwe dizanît yan ne? Ne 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 ebeden ne ew ew îtîlaf jî dizanê got temsîlat Sûriya nakit heyet tensîqiyet heyet beşekî zor e ji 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 opozisyona Sûrî yanî heger nav lê bête dikirin yê yê herî mezin yê herî bi qeber yê Kurd in ew jî beşekî zor e ji opozisyonê tête dikirin yanî 15 heta 20 sadî ji xelkê Sûriye layê dîva yê ne ev tenê ne îşta îşta cêşê Sobayê Azad heye cêş li Hurê heye bi deha şîna we jî kes neçûye yani ebeden ebeden eva sêro eva sêro ja du du cinêfê duê de heta nûka Subayê Azad yanî Cêş li Hur nehatiye binavkirin û behsa wî jî nebûye weke inu terefekî layekî nîne li ser erdêt me ele ilim ewayê gerekî ew bêt yê li ser erdêt û opozisyon jî dizanêt û Encûmenê Niştimanî Sûrî jî dizanêt û Îtîlaf jî dizanêt û Kurd jî dizanin ku Ehmed Cerba yê kontrolê li ser Subayê Azad nakêt ne di du sedî ve ne yekî sedî ve. Yani çi biryarê Ehmed Cerba avrokat di Cinêfê duê de bisêne Subayê Azad berpirsyarê nîne. Li ser erdî Ehmed Cerba Nîneratya kî lê diket? Li ser erdî di nav Sûriyê de. Ehmed Cerba şexsiyekî bi rastî ez bêjim di muarada Sûrî de di opozisyona Sûrî de ne ew şexsiya bi nav û deng û tu bi nîşane. Mimkun e yê malbata xwedan malbata dirust a xwedan malbata bes di opozisyona Sûrî de wekû layekî di xwedan xibrat xwedan tecribe xwedan partî xwedan ew hîç bi carekê re nîne. Yanî Ehmedî Cerba mirovekî hatiye destnîşankirin ji layê Siûdiyê ve ji ber ku têkilîkî di navbera malbata wî û malbata Siûdiyê dê heye ji ber wê hatiye naskirin. Em em behs kein bêjîn li ser erdî li Sûriyê kî desthilata deverên azadkirî diket. De em bişên piştî hingî behs kein ka li Cinêv dû çi çê dibît. Taban li ser erdê noka layekî di baş yê bêhtirî ji opozisyonê bêhtirî yê Kurd de li ser kontrolê li ser hindek herêmê tête kirin bi şêwakî Bi şêwakî baş hetanî bi hedekî. Li hindek herêmê dîtirê Subayê Azad jî hetanî bi hedekî. Taban yê cîne bi rastî yê yê dikê min û biçîçkin ne ew cih got mirov kar bêt awa bike. Wekû dibêt meabirin mamerin di nav awa de. Subayê Azad hetanî bi hedekî bas çi bajarekî serê 100% di bin kontrola Subayê Azadê yê nîne. Hindekê herêmên ebeden hindek herêmê biçûçkin bajarokê biçûçkin gundê biçûçkin di bin kontrola wa de ne yan jî tiyê nîne. Ew amade ne. Heyet tensîq wekû tlayekî amade nebûye. Heyet tensîq ser erdî cih destê we de hene? Ne heyet tensîq yê karekî siyasî dikit. Tamam. Karekî siyasî dikit. Ev Daeş û Cebhat Nasra û Îtîlafat û û hemî cebhatê dîtirêt û hemî bi carekê kes ji wat yê amade nebû herekî mantiqeke de kontrolê dikit. Li dû herêma gotê de û berevanî di ber mantiqa gotê de dikit. Eva tevî amade nebûne du cinê Ew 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 cihêt vê gavê bêjîn temam ew ew cihêt Kurd kontrolê ser dikin, ew ê Supayê Azad kontrolê ser dikin, ew ê Daeş kontrolê ser dikin, ew ê Cebheta Nasre kontrolê ser dikin. Heger tu wan ji xerîta Sûriyê ew azadkirî bîniya derê dê çi mînît? Di cihekê dî mînît ku di bin kontrola layenekê dî ve bît? Tiştêt mayî di bin kontrola hikûmeta Sûrî de ye. Desthilat e. Tamam baş e. Kî çûye nûneratiya xelkê van devera biket ku hindek di bin kontrola Kurd de û Supaya Azad û Daiş û Cebhet el-Nasr e? Ebeden. Kî ji wan çûye? Tamam. Kes wan yanî ji Kurda, ji Supaya Azad, ji Daiş, Cebhet el-Nasr kes neçûye. Tamam. Neçûye. Kurdê eger yê Kurdê hindekî te amade bûne min Min rêz û îhtîramê ji wa kesê ku amade bûne li Cinêfê doye bi rastî yê cihê îhtîramê ne eleqe li ji min ve. Bas ew kesa yê temsîla ne li Cinêfê do û ne wekû wekû kesayetî jî kê temsîla Kurda yê nakin Cinêfê doyê de. Ji ber ne ne layekin ne layet Kurdî ne di Cinêfê doyê de. Yê layekin di îtîlafê de. Parçekê ji îtîlafê ye. Ebed eger eger baş e eger yê na kartekê ji îtîlafê ye çi proje digel we heye? Meşrûê çi ye? Proje çi ye? Tu çiwe çi? Tu daxwaza çi dikî? Şertê pênc kesê hazir bûne bi her pênc care tê dirûne her yekî bi şeklekî bêje te daxwazayê çi ye? Mana xwe de projekî yanî eybeke şermeke bi rastî tu herê te erdekî te nexwedan proje bê. Nabê. Tu çê te erdekê divabê tu projeyê te hebê. Tu proje ev kesê amade bûne yê tu proje yê nînin û tu gotina wa jî yê nîne mucerred yê amade bûne di bin sîpera tîlafê de û hew. Ne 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 temsîla tlayekî Kurdî eger temsîla cizekî ji encûmanê niştimanê Kurdî dikêt cizekî jê ne tevayî ve ji ber bêhtirê xwe ve yê amade nebûne beşekê li Sûrî ne dibêjin îtîrafê aslê da dan pêdanê bo nakin û çawa temsîlê temsîla Kurda yê nakin ew temsîla xwe yî şexsî û ehzabê xwe partiyê xwe her nûnerekî ku hazir be temsîla partiyê xwe tê tekirin û li wê dê amade bûye ne bi navê Kurda û li wir jî wekû Kurd Ne gotin û ne tiştekî ciwar ez bawer nakim yê tevê ji ber ku bi şeklekî îtiyadî muarada êke opozisyonê êke eva neçûne te meşakilê hundirê Sûrî çareser bikin yê muşkila çareser bikin ew meşkilê navbera opozisyonê navbera hikûmeta Sûrî de. Evê tiştê mayî hundirê Sûrî de tevê derengê dimêne muteaxir paşê te. Baş e aya berî berî biçine Cinêv dû. Aya pêkol an bizav hatine kirin ku bi kêmatî opozisyona Sûriyê yan eger ew nebît opozisyona Kurdî ku xîtabeka muwehed, gotareka êgirtî hebî, daxwaziyê wan e ku te nav kirî projek, projeyekî darêjin ku bi kêmatî hezê Kurda yanî di vê daxwaziyê de di vî projeyê de bêne diyarkirin an ekem berfirehtir behs keyn muareza opozisyona Sûriyê şiya Hevriniştinekê bikin ku daxwaziyên xelkê Sûriyê ew ên vê gavê li deverê azad û ew ê li deverê bin rejîma Sûriyê ve aya şiyan projeyekî darêjin ku bo hemî xelkê Sûriyê bête darêtin. Et mixabin awa awa xelta xelta herî mezin yet awa ye ku li vir yet li Hewlêrê rûniştin zêdeyê Li Hewlêrê rûniştin Kurd bûn. Kurd a Kurd Kurd her du layên her du layên Encûmenê Niştimanê Encûmena Niştimaniya Kurdî û Kurdî û Encûmenê Rojavayê Kurdistanê. Eva layê serekî ne. Eva eva heftîkê bêhtirî rûniştin yek nikarîbûn bi projeyekî derkevin. Vê gavê Kurd bê proje ne. Ebeden projeyet nîne, projeyet projeyet Kurdayet nîne di Cinêfê do de û wê dorêt nednewa û yek ji we jî bi navê Kurdayê li wirêt neaxivêt. Ebeden. Baş e hizbê dî yanî layenên dî bijînît Erebî. Erebî û Kurdî pêk ve yanî. Wana çi proje hene? Vê gavê Îtîlafa Wetanî Sûrî çûyî dê dê bernamicê hey. Aya bernamicê wê heku Kurd bêjin ew ne bernamicê me ye. Heku Ceyşa Azad an Supaya Azad bêjî ne bernamicê me ye. Heke Nasra û Daîş bêjin ne bernamicê me ye. Ew dê bernamicê kê bî? Taban îtîlafî îtîlafî bernamca bernamca îtîlafî yê beşekî ji bin ve yanî yê beşekî ji bernamicê Rûsya û Amerîka bê. Ji ber îtîlafê bi xwe jî nexwedan hêza heta karibêt yanî yanî dema tu tiştekî bi hêvî yanî dicerbat noka danpêdanê ya efwan yê te mufada digel Sûrî dikêt noka dibêjine te divê tenazulatê te hebin. Baş ê te ê cerba tenazulata çi kêt? Yanî tiştekî destê cerba de nîne tenazulê bikêt. Noka tu nexwedanê tiştekî tê tenazulê çi kêt? Ê çi bêje hikûmeta Sûrî? Tu meşrûî li cev îtîlafê nîne. Yanî noka hikûmetê destê xwe de, destê wî de heye. Yanî tenazulê ji tiştekî bike, tenazulê ji hikûmetê bike, tenazulê ji erdna bike, tenazulê ji hindek hikûmet ji wizareta bike. Ewa destê xwe de ye. Bes cerba îtîlafê weteniyê tenazulê ji çi kê? Nexwedan tiştek û nexwedan proje ne jî. Projeyê tê heye heta noka tê wadih nebûye. Ev îro ev roja siya ye heşta tu wadeh nebûye di bin sîpera Rûsya û Amerîka de ye heşta ewa jî diyar nekiriye êt sîperê êt beramicê çi bêt. Îtîlaf jî beramicê dixwe yî serekî tê nînin. Ela esasê ên wê hikûmetê tête guhertin, êt hikûmetekê nû teşkîl kin. Hikûmeta nû ew dibêt hikûmetê me dibêt hikûmeta hikûmeta Sûrî diva bêt danûstandina têt bikit. Diva bêt layekî layekî kêmasiya ji layekî divê bikişênê. Ela hikûmeta Sûrî çi kêmasiya bikişênê. Destê wê de heye bes êt îtîlafê çi kêmasiya kişênê. Yani terazulî nîne got şekî jê terazulî kir. Nexwe der Ez axiftina te yani wasa tê dîn me derê Hevrikiyên Siûdî Qeterî li ser wergirtina melefê Sûriyê, xîlafatê Îran û Tirkiya li ser mîratê Sûriyê, xîlafatê Amerîka û Rûsya li ser Sûriyê, Cinêvdû bo wan hatiye danan, xelkê Sûriyê bes ew kes in ew ê behsê wan tête kirin. Ne teref in. Ne teref in danûstandinê de, ne teref in mufawazatê de. Yanî her wekî ez tê digehem ku hikûmeta Sûriyê jî ji qestaya çûy. û muareza Sûriyê jî ji qestaya çûy. Ewana ewana bernamicê wan nayête xwendin an heke bête xwendin jî kes nîne bibihîsît. Dirust e ez ê Ka me. Ka ka Amerîka ka meselen ka Tirkiya ka Siûdiyê Qeter ka çi proje heye bi terh ken beramber wê Rûsya her çend e Îran neçûye bes Rûsya vê gavê temsîla Îranê û û heke bêjin hemî rexê muar yanî bêjin rejîma Sûriyê diket yanî ewa çûye wê beramber wê vê bernamicekê hey ew dê rûne xwarê û dê Îtîfaqeke li ser projekî. Baş e Kurd li Qamişlo, Kurd li Dêrkê, Kurd li Efrînê çaverê çi bikin ji Cinêvdû? Taban ewa yanî ji roja go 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 dest pê kirina yanî eger navê şoreşê li bête dikin ez xwe nav lê nakim. Li Sûrî de ev parudoxê tiyê hatine çêkirin Kurdî bi hêvî bûn bi hêviya herêmekî Kurdî bûn. Ji ber ew projeyê got Amerîkana ji salê 2003 ve got projeyê dînaya digel Ewropiya Rojhilata Naverasta Nuh got ev weda têre derbas bê di Tunisê ve di Lîbya ve di Misrê ve di Yemenê ve di Iraqê ve her layekî her netewakî her hetanî tayfekê mimkun e bigete tendek heqê xwe lew ne bi temametî bê. Kurda jî di Sûriyeyê de wekû layekî ti rêkxistî munazam yan jî car dî dubare kim rêkxistinîn miletê di Sûriyê de di muaredê de xelkê Kurd bûn. Ewa bi hêvî bûn ew menatiqê Kurdî bi dest xwe ve bênin eleqel wekû herêmekî. Milmilandin yan jî sîraî hebû newekevî di navbera layên Kurdî de yê hebû hineka got heq teqrîr mesîr hindeka got hukm zatî hindeka got Federaliyet. Federaliyet a. Bi vî rengî ema di hemî tlaya de êt mantîqekî ti herêmekî ti kurdî ti hebê ji rojhilat bo rojava bi dest xwe ve bênî ta bit ke bikeve te bin kontrola kurda de kurd bête birêvebikirin ji layê kurda ve. Kurdî di Cinêvê do ye ji vê bihêvîne. Mixabin yê ez car dî dubare kim yê bahar nakim bête behskirin jî di Cinêvê doyê de. Ne kurd û ne xeyrî kurda jî avêt minnete piştî wê de. Bi rastî mirov tu waqî bê ewa yanî Cinêvê doyê mimkun e du sê ro çar û heftî kê berdewam kê di Cinêvê de di rûniştinê de ema ewa êd berdewam kê bi heyva û mimkun e bi sala jî berdewam kê tê têkilî û danûstandinê ête çêkirin. Eger di paşerojê de yê di kurda karîbû xwe ferd bikê li ser erdê bi taybet û da siyasiyen yê dikaribê te peywendiya bikê dikaribê te hindek derfeta bi dest xwe ve bênê tê baş. Ama Cinêvê duê de Noka yê Kurdî bêhêvî bûne tenê tiştê tiştê dest xwe ve înane pênc şexsiyatê Kurdî yê amade bûne di Cinêvê do de ne tiştekî tenê. Baş e em yanî behs kêm bêjîn. Tu çawa çaverê dikeyî, tu çawa pêşbînî dikeyî ku aya Cinêv du dê bîte dumahîk rûniştin derbarey Sûriyê ku çareseriya kêşên Sûriyê biket an jî pêşwext ku ew yanî kongire dê feşelê ênî çunku nûneratiya xelkî li Sûriyê naket. Wellahî miletê Sûrî yê kêfxweş bana eger Cinêvê do bûbana te ji rûniştina dumahîkê bo çareserkirina meselê Sûrî bi carekê re ê Kurd jî û û Mesîhî jî û Misilman jî û Durzî jî êt gelek kêfxweş bana bas êt Cinêvê duê ew jî wekû Cinêvê yek ew jî rûniştineka xelkê tê derûnê hindek danûstandinê çêbê ser hinek ser hindek tiştê îtîfaqî bê yê bi tekîd başiyê xwe hene ewa bêguman çi rûniştin li kî ji erdê bête bête amadekirin û xelkê tê de amade bê xelkê Sûrî yê berjewendiya xelkê Sûrî tê de heye serê sedî sed ewa îhtiyadiya Cinêvê duê jî ekîd êt berjewendiya Sûrî bi şeklekî team yê tê de hebêt bas êt ne rûniştina dûmahîk bê Bonî çareserkirina Sûrî re ji ber eva sê sal ê heta noka tiştekî pêş nekeftiya tosl. Tiştekî pêş neketiye heta noka. Bawer nakim ew ew arîşê Sûrî tevî arîşê Sûrî tevî di ava çend sala digel neteweyê hundirê Sûrî de digel tayfê hundirê Sûrî de digel ava 40 50 sal ji nizama rejîma Be'sî got Sûrî de tiyet awa kiriye di Cinêfekê de di rûşne de bête çareserkirin ez ê ti car ne jê nebihêvîm abeden. Di press konferansekî de Ehmed El Cerbat behs kir ku Îtîlafa Wetenî Sûrî temsîla 5 milyon xelkê Sûriyê dikin. Wallahî aya aya ew hizir diket ku Kurd û Siryan û Ereb û ev deverên azad hemî ew nîne radiya wat ket yan behsê 5 milyon kesê diye yani. Tamam. Taban gotina min bila Ehmed Cerba jî hez pê Ehmed Cerba kontrolê li ser 5000 nake ez xwe mesulê gotina xwe me Kurd ji 15 heta 28 sedî xelkê Sûrî Kurd in Ehmed Cerba kontrolê nake. Eva çû. Serê sedî heşt hetanî hetanî deha hetanî dozdeha ji sedî tê Elewîna Ehmed Cerba kontrolê li ser nake. Serê sedî heft heta heşta yê Durzîna Ehmed Cerba kontrolê li ser nake. Serê sedî sê hetanî çara yê Ermenîna û Mesîhîta Ehmed Cerba kontrolê li ser nake. Tirkumanî Ehmed Cerba yani û yê mayî jî eva tevî Ehmed Cerba yani ez eger eger Ehmed Cerba gotbana 5000 baştir bû gotbana 5 milyon. Ji ber kontrolê ebeden li ser nake di erdê de wadiha eva ye ber delîlêt inu heta nukat nizama Sûrî hişta li hemî bajara de kontrol dike duhî duhî bû li gelek navçeyên Sûrî hikûmeta Sûrî dijin heta nuka maaşa tê ratiba tê xelkê karê xelkê karê xelkê hikûmeta Sûrî mixabin yani Ehmed Cerba temsîlat kesî nake Ehmed Cerba Ehmed Cerba kontrolê li Subaya Azad nake Ceş li Hurî nake Nuka Ehmed Cerba bila bila biryarekê bê sibî Ceş li Hurî bêje te Ehmed Cerba temsîla min nake û ji heqê ji heqê çi kesî amade nebûye di Cinêfê do de layet Kurdî de Encûmenê Niştimanî Kurdî Encûmenê Rojavayê Kurdî Heyet Tensîq Subayê Azad hemî îtîlaf û cebhat û cebhatê hundirê Sûrî de hemî ne berpirsyarin di ber tu encamê got çi berpirsî got ne berpirsyarin di ber çi biryarî di Cinêfê do de derkevin ne ji Ehmed Cerba ne Cinêfê do de ji ber temsîlê nakin Hiç Ehmed Cerba temsîlat Baş em bên yani bêjin rewşa nexşê Sûriyê, xerîta Sûriyê di nav Sûriyê de xwe bixwînîn yanî. Destpêka bêjîn ev tu heger nav lê nekey jî ez he nav lê dikem şoreşa Sûriyê de yani temamiya em bêjin gelek bajêr û bajêrkên Sûriyê yani ya serhildan û xwepêşandan û kêmatî nerazîbûn an diyarkirina nerazîbûnê yani geleka berbiçav bû. Ev rûke Mirov dibînît ku yanî êdî xwepêşandan nayêne kirin, êdî ew rewşa nerazîbûnê ji desthilata Sûriyê yanî ber bi kêmiyê hatiye. Min pê nexweş e ez we bibêjim bes her wekî heta ew cihên yanî bêjin ew cihên car care yanî serhildan û xwepêşandan dijî rejîma Sûriyê dikirin ev rûket peşîman in û û deverê wan hemî bêdeng in. Yanî ew cihên muşkîle lê çêdibin bo nimûne li Helebê. Ne zêdetir xelkê Helebê ne şerî dike, zêdetir Ceyş el Hurre an Nusre ye an Şam e an yanî her ceyşeka dî bît yanî ku çî li Helebê şerî diket. Ji ber hindê aya tu nabînî ku roj bi rojê rewşa rejêma Sûriyê ya berf pêş ve diçît û rewşa opozisyona Sûriyê ya paşekişiyê diket. Taban destpêka destpêka şoreşa eger şoreş bê tabanê li Sûrî destê pê kir eger bi şeklekî te ehtiyadî bi şeklekî te ehtiyadî wekû efewî yê destê wê kiribane wekû li Tûnisê wekû li Mesrê ez bêm yê xelkê Sûrî tevî wekû çawa destpêkê te wedîtê tevî yê tirabûn dijî vê rejîmê ji ber bi rastî te rejîma eva çend sal 50 sal yê xelkê te guvaşt Tehdê zor li xelkê kir. Xelkê êdî te êciz bû. Dixwest niyet bê te diguherîn bi çi rengî te mabê. Xelkî li hemî di erda derketin. Ema mixabin yê ku xwestin li Sûrî va guherîna bikin ne dixwestin guherîn li Sûrî de çêbê, dixwestin rejîmê Sûrî te hilênin rejîmekî dî deynin. Wa wa Siûdiyê û Qatarê û hetanî bi hedekî Tirkiye. Ekser berê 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 Sûrî ber bi şoreşê birin, ber bi silahî birin, ber bi çekî birin. Got xelkê ew mane êdî muzaharat û derketin û û şiaratê ku xelkê dirakirin hêdî hêdî ber meselê silahî çû. Yani wekû Kurdê me dibêjin em ber avêtî kirin awat Sûrî bi carek kira. Êdî paşê. Paşê bi rastî ew guherînên hinekî di Mesrê de çêbûn û Ixwanî li Mesrê hatine ser ser hikûmît û ew ewa hinekî tehdekî zor li mesela Sûrî jî hate kirin. Êdî xelkê di xwe veda bonî sibihî te rejîmekî ji dêla Be'sî ve Ixwan Muslimî bêne ser hikûmît îngî wekû di Mesrê li me bê xelkê hêdî hêdî xwe jê veda. Nuka nuka hêdî hêdî ji dêla zêde bibêt Opozisyona got Sûrî çêbêt hêdî hêdî yê kêm lê hat. Înhîsarê diket. Kêm lê hat û bêhtir yê nuka hikûmeta Sûrî bêhtir yê kontrolê li ser malatiqa diket mixabin. Aya ev çendeş netîcê yanî ev paşvezivirîna muarizê ji nebûna bernamecekê muwehedê muarizê bû an jî tenazulkirina bêjin zilhêzên wekî Amerîka û Rojava bû ji projeyê û ev rûke pîçpîçe li Sûriyê projê Moskow. Projê Rûsî pitir serkevî. Bi tekîd ê her du pêk ve ên yek jev ne cida ne. Opozîsyon yê dema dest pê kir nexwedan nexwedan proje bû. Yanî proje xwe nebûn ji ber min car dît yê digot yanî dema dest pê kir li ku dest pê kir. Yanî coğrafiyan dema tê dest tu seh dikê de bo çi li Der'ayê dest pê kir. Yanî coğrafiyan bi rastî Der'ayê muehelî nîne ku bête cihê jêt muaredayê tirabê. Yanî li Helebê dest pê kiriba, li Şamê dest pê kiriba, Latqî dest pê kiriba, li Qamişlo dest pê kiriba, li Hesekê, li Dêra Zorê dest pê kiriba. Cî mexûr bû hingî tê xelkê dibêje te ev ciha ev xelka tehdekî zor yê li we hatiye heva 50 60 sal e. Ema li Der'a dest pê bike cihê cihê bi pirsyarî bû. Xelkê li ser sekinî. Bo çi ji Der'a dest pê kir? Yê wadih bû nêzîkî hidûdê Urdunî û Siûdiyê û Qeterê karîbûn yê kontrolê bikin li wê dê dest pê bikin. Opozisyonê dest pê kir mufacee bû. Yanî xelkê xelkê Sûrî nizanîbûn ev tişta. Yê ne nexwedan proje bûn illa rejîmê bidin erdê hew. Yani ji roja ewilî ve bû rejîm û ji roja ewilî ve bila ez xwediyê gotina xwe me ji roja ewilî ve mesele taifî di Sûrî de çêbû û Sinne û Elewî xwestin nîzama Elewî tilênin nîzamekî Sinne bête şûna wê ji roja ewilî ve têt ev mesele bû hetanî hetanî tevroka. Taban di vir de berjewendiyê dewletê herêmî tê heye berjewendiyê Tirka û Îranê tê hene û berjewendiyê nêvdewletî jî tê Rûsya û û û û Amerîka jî hetanî bi hedekî heye. Sûriya sebaretî Rûsa ne wekû Lîbya ye. Yê Sûriya hemî Rûsya yê hemî tezê xwe kêta et mesela Sûrî de got nefeşlê di mesela Sûrî de pê bi ser kevêt. Ew xwedan yê projena, Amerîkan yê xwedan projena, nuka projê twa yê bêhtir yani de de kontrolê kin ji projên xelkê Sûrî. Xwedan yê xelkê Sûrî heta evroka ne proje ne illa meseletî taîfiye sine û û elewiyet hew ne tişekî tirê. Inu hikûmetê tilên inu welatê xwe pêşxin inu Sûriyeke nû inu Sûriyeke demokratî Sûriyeke wetanî el muwatena el demokratiye ewa ewa tevî eva carek mesele ne eva ye mesele inu el muhim rejîmî bikevê kî têt mişkile nîne. Daeş bêt Maeş bêt Ixwan bin yêt kî bêt el muhim ev rejîmat bikevê. Ji ber welê jî bi rastî eva bû te egerê ku xelkê Sûrî di hundirê Sûrî de hindekî li ser vê meselê têt yê rawestiyan. Noka Rûsya û Amerîka jî li ser vê meselê tindekî ewa bin. Duhî wezîrê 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 xerciyat Amerîka got em ê em ê berjewendiyê di ber elewiya dikin di Sûrî de. Em nahêlin ku tadêt be. Tamam. Taban bo çi wezîrê xerciyat Amerîka vê gotinê dibêje elewî noka min got elewî bila 10 sadî bin. 10 sadî ji xelkê Sûrî ne. 20 sadî xelkê Sûrî têt Kurdin. Bo çi wezîrê xerciya Amerîka nabêje te wela Ez ê em ê berjewendiya Kurda kin. Bo çi tu berjewendiya 800 ket bo çi berjewendiya 28 sed. Ewa ewa taban li vê dê meselekî êdî hindirtir e. Noka li vê dê eger bêje te ez ê berjewendiya Kurda kim yê Tirkî tu razî nîne. Li vir li vir muşkileke êdî Kurd derketine derî derî meselê di siyaseta Amerîkî de eleqel noka noka yanî di eleqel di Cinêfê doyê de. Ma got got Elewî carekê ê hikûmetê razî ket ino eger muşkila wa Ino hûn ditirsin sibî te rejîmek bêt nîzamekî bê te elewiya te bêşin em ê dîfaa wekin. Ji layê dî ve ew kesê got amade nebûn yê razî kir. Gote Îranê tu hewce nî tu razî tu amade bêt berjewendiyê ber elewiya dike em ê dîfaa elewiya kir. Yanî emeliyen nema hewcebûna amadebûna Îranê got amade nebê di Cinêfê duê de tu mişkileyê neman. Û ew ekber xeletî bû gerekî Îranê amade kiribane di Cinêfê duê de. Aya biryarên dewleta Sûriyeyê, rejîma Sûriyeyê ku Meselen zimanê kurdî kire zimaneke resmî, hemî kurd cinsiyê wegirin bibine wekî hawlatiyên yanî normal, xwendin li zankoya û li medresa bi zimanê kurdî çêdibin, vekirina beşên kurdî li zankoyê. Aya ev e pêngavek bû ku ew jî ka çawa meselen Amerîka divêt bi biryarekî elewiya razî ket ka ev e jî ne pêngaveke rejîma Sûriyê di havêjî da kurda razî ket. بالتأكيد بالتأكيد بس از ادبجم درنگ مسئلات انه رژیما سوری تێتە هەندێک بەر مەسلەی کوردی دەتێت چارەسەر کردن ژی هەندێک جوانە مەسەلا جنسیات چارەسەر کرد مەسەلا زمانی تێت ئەوە کرد جامعات دیمەشق دەتوێت دەرژێ بریاری دەرخستن و زمانیت کوردی بێتە زانکۆ دیمەشق دەژیت بێتە خوندن بەس ئایا ئەڤا ئەڤا نەتیت مەطالبێت کوردە؟ مشكلة الفيديو مشكلة مش رجاء أولي بات عم بيجن إنه نوكا نوكا أسدي أسدي تزاني من الرئيس السوري. وەکو سووری. ماناخوا ئەسەدی چت کرد نوکە ئەسەدی و رووسیاژی زانێت نامێنێ و ئەمریکاشی زانێت نامێنێ. یعنی ئەوە تەوەڵید معلم نوکە چوەش زانێت گوتە ئەسەدی نامێنێتە ڕئیسێت سووری پاشەڕۆژێدا. مەسەلە نوکە ئامادەبوون بۆنی پاشەڕۆژەیە ئێدیت نوکە ئەسەدیت ئامادە بۆنی دەولەتێک یانجی هەرێمێکی تعالی پاشەڕۆژێدا. خۆشێرت ئامادەت کرد. حتانی هەرێمێکی تعالەویت هەبێ دوابێت هەرێمێکی کوردیشیت هەبێ. يعني ات كردي نوكا بر بهرمة بن بوني تا هرمك علي بيت واقع كي پاشروش دت سوري ده. و أو اي واقع بيت. إدي نوكا اگر حكومة سوري دان پیدان و مسئله كردي كي نگو حش كردات كي بوني دربجي وبوني خوشيت امادت كي بوني صبحي تا هرمك تعالويت الواب مناطق روجافاي سوري دل سر كناري بيت اتواقع كي د سوري ده بخدانه كي هرمك تو روسيا انا دي بيتشتي روسیا روسیا جی ویت تخوازد و امریکی جی ویت تخوازد. آنکو بشار اسد خو آمادت کرد که سوریه پایتخت خوش سوریه و گوهزید بچیت الدورة هرما علوية ببيته دار رايا مني شخصيت أفا يعني نا ممكن أسدي نمنت بو علوية جي ممكن نمنت. جبر بلا أمزان بنيت أسدي دهنداب علوية دجي ناب شخصيات مرغوبة. يعني كا علوي ندفاعت بر أسدي تتكن. بر خودت كن جبر أس علوي تبي بشتا أسدي نينن. اگر اگر ناب مسألة بن. پشتا پشگیریای ناکن ابدا. صبيت اگر اسدي بيت گوهرین هرمه کی تعلوی چه به ان اسدي کنترل سرکت نه. يتعلوي بن ان اسدي به جاردي اسدي نامنه. بس اسد هر شو خباتت کرد کو علوی پاراستی بن. تمام. ابدا. نوكا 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 قاعدات روسا طرطوس ديا قاعدة ايراني طرطوس دنا سلاحي سوري يت يت استراتيجي تبي د ساحلي ده يعني نوكا عسكريا جلا اماده سري صديد صد قوت صبيت كاربت برجريت برخدا بكت برافاني برخدا بكت ايك يا دوي دو حمص دجي اماده كر. يعني بوش حمص يعني بوش او شراد سبيكت حمص دبو. حمص نفكت عالمينا نفكت سننا. نوكا نظام اويت سنة تبيت كوش بركرن أو منطقة خالي كرن. قشت حتاني روباري روباري عاصي. قلت منطقات غابي تدايا أو منطقة استراتيجية نسبتي مسألة آبوري طبعا چاندنو أو أو منطقة جيب دست خوبة إنا. نوكا أو منطقة جيب دست هرمكي علوي بها قد قاشروش ده هرمكي تعلوي شبه نوكا أو منطقة جيب كتات بيت عيدا هرمكي تعلوي قاشروش ده اگر شي بيت أو منطقة حمصيت وحماي وطبعا جدايت روج آبابا تبي كتبر بلايت هرمكي تعلوي ده. وروس بيت خوازن. روس اگر علمه هرمكي تعلوي شنه بتشكي روسا سوري دنينا. خلكي سوري نما خلكي سوري نما روسا قبول كان پشتی به سیاسته. و و امريكي جيت افيت خوازن طبعا بروجيت وار. مشروعيت وار. عندما بروجيت الشرق الاوسط الجديد رجلات انا وراس انه ذا بهركس كبيرة ما في خو علوي درزي وسنات. خلاص بشو ما خدت متفق ده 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 چاره سر کرنه ده. اما این چاره سر کنه اواد نوکا حم بخلافات وحمي سرفيت مسألة. باشل سر عرديش لاي اوبوزيسيوني فما هم بین یعنی گلک شوازت اپوزیسیونک و بلکی شواکی یعنی دیک گلک کارتکرنل یعنی کشا سوریت کنو رنگ ودانا يعني خلكيش السروي مثلا بو نمونه يعني داعش. يعني بشواكي گلکی كريت اوبوزيسيونه اسلام گلک راديكال ومتطرف حتى درجه ارهابي يعني. بين جبهه النصره. يعني اوجي هفشيوي ي داعش كيمو زيدا يعني. البرامبر جيش الحر برامبر كرد. ام بینین نافبر وان هر چهار گروپ دا اکجاری يعني ركفتن نينا. يعني هر ایک شره يديد كات ولی هاتيكو هكر ایک خلکی سوریه نبید بلکی بو گلک بزحمت شروع کنه که دا بجید اف گروپ سر دولت و تمام. اف نبونا تنسیق نبونا يعني نبونا بكيماتي خطا كي پیوندیت نافبروانا دا يعني چند کشا سوریه يعني چند کارت کرد که بشار اسد پیس کوید. تمام. طبعا بلا ما امريكانا كان جيت بروجي خاتيت اعلان كرن. 2003 ده بشي هات عراقي. 2003 حكومة سوريا خو اماده دكي او. Xwe amade dike ji ji vê rojê re. Nuka muaradekî baş di nav yanî di nav Ewropa de ewî ê xwe çêkir di nav di nav opozisyonê de. Êk. Cebhat Nasra cema dema çê Cebhat Nasra kê çêkir? Cebhat Nasra Suudiye û Qatar û û û Tirkî çêkirin. Şerît Kurda kir, şerît hikûmetê kir, şerît ewa kir. Di nav Cebhat Nasra da hikûmeta Sûrî karîbû kesê xwe di nav de tê çê bikit. Yani ê Cebhat Nasra ez nabêt yê çêkirin bas yê beşê zor di nav de yê hikûmeta Sûrî bûn. Paşê Cebhat Nasra tê dema şeq bû Daişî, Daişî kî û Daişî derket yê yê hevalê nizamê ne, hevalê rejîmê ne. Êdî rejîmê xweşik di nav opozisyonê de ne ne evroka ji 2003 ve xwe amade dike. Nuka Cebhat Nasra tê şeq bû êt mezin şeqêt zor jê kî bûn yê Daeş bû. Daeşî nuka şerê şerê opozisyonê dike, şerê Kurda dike, şerê her kesî dike. Nuka bergeriyê diber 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 rejîmê de dike. Nuka naft ji Cezîrê ji Kiraçokê ji Rumêlanê diçête hetanê Tartusê kî naftê diparêzê ji ji hikûmeta Sûrî re. Yê Daeş û Tmaeş û êdî diparêzin ji ji hikûmetê re. Ew mantiqê ku Daeşî di ser diket, Daeşî borî hikûmetê dikar diket Ewropa. Û hikûmetê yê bizanebûn xwe jê re amade kiribû, karîbû bi şeklekî durist xwe bikete nav muaredê de û opozisyonê de ne tenê di hundirê Sûrî de li derî Sûrî jî ket. Baş Bi delîl bi delîl muareda Sûrî tê pev ketiye carek. Baş e Cebhet Nasra vê gavê gel kê ye? Cebhet Nasra Evroka Evroka Cebhet Nasra bi xwe ye niha yanî ala esasî ala esasî Siûdiye û Qeterê te awa tê amade kirina Tirkî tê alîkar bû awa kir. Paş yê Amerîka biryarê derxist got Cebhet Nasra irhabiya. Gotina irhabiya li ser Tirkayê gelekî zor bû. Tirka xwe jê kêşand. Nuka Cebhat Nasra lawaz ala fikre Cebhat Nasra nuka bi şeklekî digir kî tewat lawaz bû yê ew ala esasî ji Siûdiyê û ji Qatarê tê tat amade kirin. Nuka haliyen yê nema karin yê ew ê pal bidin ber manatiq nedî de. Yê gelekî lawaz bû piştî Daişî te awa kiriye. Yani yani ala esasî ew tê muarada û ew tê li ser erdê kontrol dike pa gelekî lawaz bûye. Baş e yani gelek cara yani hem hizbê Kurdî li başûr û ji derveyî başûr peyade gunehbar kir ku yani peywendiyê duên gel hikmetê gele pêzin û wekî opozisyon xebatê naket belkî wekû parçek ji rejîma Sûriyê xebatê diket. Em bînîn min evê dest nîqaşê ser vê gotinê bikem ka rast a ne mebesta min ew e ku em bînîn Daeş madem ser rejîma Sûriyê ve ye û ew de'ma wê diket piştevaniya wê diket. Çawa du hevalêt Sûriyê Du hevalê rejîmê pêk ve şerê dikin. Yani em xwe jî ev jî new'a berzebûneke. Taban hikûmeta Sûrî yê trolekî xirab tê tetleyzandin. Daişî yê şerê Kurda dikêt ewa eger em zanibin hindekê Urdunî ne hindekê Sûrî ne hindekê Lîbî ne hindekê ewana yê şerekî gelekî xurt şerê Kurda kirin di gelek menatqa de ewa Kurda gelekî ê ku doêşandin dixwestin yê kontrolê bikin. Hikûmeta Sûrî ji layekî ve ela esasî li menatiqê navçeyê Kurdî yê kontrol nakêt yanî ewa lê naxê teyara û medfeiyat ewa bas bi rengekî dî yê tê têşand Daişî tewa têşandin Daişî pal de ino ez li menatiqê Kurdî naxim ez hetanî bi hedekî dixwazê Kurdayê bi layê xwe ve bikêşinê bas ji layê dî ve yê Daişî pal da li menatiqê Kurdî de li Kiraçokê li Dêrikê li Çelaxa û li menatiqê Tirbespiyê û ew gundê dewrûberê wê de û di layê Tilabiyê de hemî bi carekê re tê Daişî ta menatiqê şerê Kurda pê hate dikirin. Ema Kurdî tuhme bikim bijim ya Kurdî yan jî peyda digel hikûmetê de ya. Yani bi rastî siyaset siyasetî çi ye? Siyaset fenül mumkun e. Rast. Yani masalih û û nehta min û niyet taybe wekû bi erebî dibêjin û nehta min yet ew bû em ê baş in digel êk û do de di siyasetê de niye. Di siyasetê de masalih in, berjewendî ne. Nûka PYD dixwaze hetanî mumkun bê ji hikûmeta Sûrî çesib bike. Manatiqnat, herêmat, dest xwe ve bênêt, kontrolê ew li ser bike. Çi çesi bikêt yê bo niyet baş e. Bi îtîbar yê dest danpêdan bi tu tiştî nedikir û xaseten opozisyona Sûrî danpêdanê bi Kurdan nakê. Nuka medam kî tu danpêdanê bi min nakêt, min yê heqît heye ez heqê xwe ji kîj layî bi çi rêkê dibisênim min mubarer re îhtiyadî ye. Nuka di siyasetê de nuka ez teamulê di kê re bikim min heq e. Yê Kurda duhî bû yê di salê 1988 de Mam Celal gotî got ez misteed im destê xwe bidime her derî. Her derî em daxwazî bikin ila Îsraîl. Piştî şeş heyva ji vê gotinê ji vegera got ez musteed destê xwe bidine kîj dewletê heta Îsraîl jî bê. Siyasetê de mumkun e wextê got tu li min dê tu danpêdanê bi min nakê ew mumkun e. Di mena xwe de evroka medamkî opozisyonê danpêdanê bi mesela Kurdî nakê êdî PYD mumkun e mumkun e têt hetanî biradeyekê têt heq bê teamlê digel çi çes bike ji hikûmeta Sûrî çes bike. Ev bi şeklekî واضح hetanî dibêje te ez teamlê dikim hişta nedane diyarkirin nabêje te ez teamlê digel hikûmeta Sûrî dikim. Ba li ser erdê diyar dibêt hetanî bi hedekî teamlê dikim. Em hindekî bizivirîne vêja ew ser pişka duyê ji danûstandina me li ser hindekî bît ser hikûmetê ragihandina hikûmeta an bijîn kantona Cizîrê. Ka aya çend cihê Kurda vedigirî, çend xizmeta deverê Kurda diket, dê şêt çi bû Kurda ket, aya ev dê şêt bîte. Bingehek yan newatek bû hikûmeta Kurdî ya paşerojê ku temsîla hemî herêma Rojavayê Kurdistanê biket yan ne. Em Taban Herêma Kurdistanê yek ji yani Herêma Kurdistana Rojavayê Kurdistanê yek ji herêmê ji herêmê herî zengîn e di mantiqê de. Naft, çandinî, av, milat, gel herêmekî zengîn e hetanî bi hedekî taban ji ji rojhilatî têt hetanî te rojavayî li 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 ser nexşe jî têt diyar dibêt. Ev mantiqa ez bim tiştekî gelekî te'tiyadiye eger rêvebirekê hebê rêvebirekê hebêt îdarekî hebêt vat manatiqa kontrol bikêt li ser li ser erdê. Yani hikûmetek bêt, rêvebirek bêt, îdarek bê, bi çi rengî bêt ew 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 muşkile nîne elmuhim bête rêvebirin bonî kontrolê li ser bêt ke kar bêt fêdêj ji ev fakterên hêzbûna herêmê yê bête kirin. Taban mixabin PYD di wextekî de di demekî hetanî bi hedekî mumkun e yet ne baş bê taban ewa ewa herêmat Kurdiya got ev mantiqa ev mantiqa ji dêrikê tê bigire hetanî tu di di herêma Rojavayê Kurdistanê ya zer. Ev mantiqa hetanî bi hedekî zengîn e yê di rojhilat de naftî heye ji rojhilat bo rojava robarî heye Dijla Caqcaq, Ferat, Efrîn, Belîx, eva tevî robar erdê çandiniyet mantiqekî tê zora naft û gaz û gaz ewa tê de yani tiştekî ehtiyadiye eger ev mantiqa dive be daruriye bête rêveberkirin fêdê jê bike de bonî bonî xelkê tu Pêdivî îdarekê ye ebeden çi rengê îdarê bêt me muşkile nîne pêdiviya ema tiştê hat got PYD du destpêka got ê Cinêfê duê derûnê di wextekî awade de taban ev ev nexşe men bawerî pêt heye nû paşerojê de yê bête ev herêma Kurdî û ew herêma kî eger çi bêt Sinî ew herêma Elewî ew jî herêma ê Durzî. Nûka li erdê çi dibêt? Nûka li erdê li erdê eva xerita nexşa Sûriye. Nûka li erdê hikûmeta PYD hat li vê mantiqê mantiqa Cezîrê muqataekî çêkir. Elana hikûmetekê kir. Ku ew yani nisbeka kêm ji xelkê Kurdistanê Kurdistana Rojava yani. Taban eger eva eva nexşat Rojava em vê vewerin. Taban hindekî kêm hindekî zêde eva ye. Coğrafyanê pêk ve ye. Pêk ve coğrafyan. Nuka ewa ewa hat bi rengekî dîtirê yê herêmî muqataekî li vir çêkirin herêma Cezîrê. Nuka hikûmetê li vê dê elan bû. Li vê mantiqê de ewelen wextî dem 21 21 tehîva êkê berî Cinêfê birojekê do bajarê lê hate Amûdê do her du baweriyat min de her du jî durist nînebûn got PYD di wê rojê de û di eynî cihî de elanat vê mantiqê tê hate kirin. Ev ji layekî ve ji layekî dî ve baş ev herêma te te yê elan kiriye paşê herêmekî dî li rojavayê wê mantiqat Efrînê tê te destnîşankirin ji layê rojava ve طبعا منطقات عفرينê tê te naskirin ew mantiqat heta mantiqekî muqataekî cuda hate naskirin. Mantiqa mezin ke da da hindek ew deverê dijî diyar bin. Zomê wê biçûktir lêke. Tamam avat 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 muqatae ne avat nuka hikûmetê li vê de te'lan kiriye. Nuka ya duê ku dera ya duê te'înê li vê mantiqa Efrînê. Efrînê. Awa nehatiye ragihandin. Awa Efrîne. Nuka li vê de awa muqataekî cudayê çêbû. Ev ev jî hikmet heye. Ma ne gerekî ger diva bêt rêvebirekê te peyda bibêt. Ma îdare li manatiqa diva bibête dikirin. Nuka her êk ji vat manatiqa cuda ye. Yani ewelen coğrafiyen yet pêk venîne. Cizîrê Kobanê Efrînê. Tamam Cizîrê Kobanê te Efrînê. Coğrafiyen yet pêk venîne taban ovat muşkilêt herî mezin di dewletê te alemê bi carekê de inu mantiqekî coğrafî pêk venebê muşkileyê peyda bêt. Li ser erdê di navbera va herêma de êt Cebhat Nasrane yê Daişin yê Êt Cêşêt Hurre êdî êdî ev mintiqe tê cev parçeyê dikirîne. Yanî danûstandin û têkilî û peywendî û elaqat û kirîn û firotin û bazirganî yê di navbera di ve herêma de yê zor e bi zehmet e gelekî. Ez dibêm ez dibêm ev ev rengêt îdare mimkun e tê PYD hetanî bi hedekê yan jî tê digel wê mimkun e PYD ne tenê bê li Cezîrê ew in mesîhî ne hetanî hindek ji encûmenên niştimanê Sûriyê dê di nava de hene yanî ne heme bi tenê ne. Bi rastî belkî bi ser nekevêt hetanî bi hedekî bigihête bigihête vat menatiqat kontrol bike serê sedî sed ewa xelteka xelteka ek nuqta duê her her mantiqekî ji vat menatiqê gor pêşat min yê diyar dibêt ê bi rengekî ê te tirêve bir nukal mantiqa Cezîrê yê mesîhî hene Kurdê hene Erebî hene divê pevre bêt mantiqa Efrînê welê nîne Mantiqa Efrînê tê betir xwe Kurd nît Kurdî. Yani ev îdare herêkî jî ji layekî ve tê îdare kirin. Ji ber welêt ew peyedat ne di wextî de, ne demî de û ne coğrafiyen jî yêt ne gelekî bi serkeftî bû di elanat vê tirêvebirê de. Ema tirêvebir pêwîst e a pêwîst e. Diva bê bi rengekî tirêvebirê. Baş e nedibû yani şiyan da nebû ku ew hikmetekî teşkîl ken. Heger xwe kêmasî yani Hindek nûnerê bêjîn evan mileta ban ew ê kevne yanî boşahiyê nav Herêma Kurdistanê de jî hevgehne nêzîkî sinorê Tirkî dibin yanî ku ew jî tê de ban bes hikmetek ba nûneratiya coğrafiya herêmê di hemî deverê kiribû. Tamam. Taban li Qamişlo li mantiqa Cezîrê ewa kirin. Li mantiqa Cezîrê tê ewa kirin yê Mesîhî digel xwe înan, Erebî digel xwe înan, êdî digel xwe înan, Êzîdî digel xwe înan. Ew yanî serkeftin hindekî. Eger du cezîrê tenê bana em dibêjin evat baş bû. Yê bas muşkila ne cezîrê tenê muşkila manatiqê dîne û cuda ye. Yani tê hetê tê Efrîn tê Kubanê çawa birêve bêt? Tê çawa parêzê? Sînorî te yani nûka dewletî ji sînorê xwe heyzin. Nûka sê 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 konton, sê muqataat li dev te yê çêbûn diva bêt her sê ka parêzê. Bi esker û bi leşker û bi awa tu karibê ne tenê tema îdare diva bêt tu biparêzê. Nûka tê çawa Kubanê diparêzê? Di şaha Efrînê parêzê dewrûberê te di hikûmeta Tirkî li viyarê hikûmeta Tirkî li Rojavayê û Ceşil Hur Rojhilatî te ye û di başûr de jî ceşê hikûmeta Sûriyê tu çawa parêzê? Û Kubanê jî tu welê Ele Cezîrê di hetanî bi hedekî tê meqûl bû hendekî bêhtir ji vat menatiqê tirê. Yanî bi rastî muxatereka di baweriyat min de muxatereka yê peyda mumkun e tê de ser nekevêt wekû tê te xwestin. Min hêvîdar in ku bi ser kevê taban bas mantiqekî Zor astenga xastin ji layê coğrafî ve. Ji bilî ew layenên beşdar tê de ku ne kurd in meselen wekî ereb û mesîhî, ew kurdên dî yên beşdar nûneratiya yanî hemî xelkê kurd ken yan jî bejîn bi hemî peyede ne yanî meselen bêjin hizbê dî yên kurdî ku Tamam. belkî nav û navên cuda yê li ser heng. Tamam. Taban taban li ser erdê li ser erdê kontrolî peyede diket yanî YPG diket ceşêt wê ne eskir diket şeklekî te am. Yê awa manatiqê tê tê awa kontrol diket ji xeyrî tê kesî tîne. Ji layet siyasî ve di hikûmeta ku çêkirine de taban yê hindek hezab in. Yani ne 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 kesat yê ne bes hizbek tenê ye. Ne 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 hizbek tenê yê yê mesîhiya hizbê aşûrî ne. Ne ne ji bil min got ji bilî layenên layenê ne Kurdî jî Kurd jî ji xeyrî peyde tê heye. Wezîrê wayî xariciyê sekreterê partiya çapa û endamê di Encûmenê Niştimanî Sûrî de, Encûmenê Niştimanî Kurdî de. Yani Salihê Gedo Encûmenê Niştimanî Kurdî de û xwedanê partîkê marûf yani şexsiyekî xwedan navûdan û temsîlat wezîrê xariciya derve dike di kontonat nû de diyet hatiye dirust kirin. Yani ji xeyrî ewa ji awat muşkile ye yani nûka nûka ne ê çû ne temsîlat Encûmenê Niştimanî Kurdî dikin û ne yê me ne temsîlê dikin. Yani Kurdî bi rastî têt perçekî tawa Yani gelekî lawaz bûne. Li ser erdê jî lawaz bûn û di çûnê de jî têt lawaz bûn. Aya ev hikmete ji bilî birêvebirina yani ji bilî wekî belediyat bin aya tişêt wekî hikmet kar biket. Yani hikmete yani wezîr xaricî ye wezîr mesela yani navê ewê dî bijin gelek gelek mezin belkî yani elaqat şên elaqata li gel dewletê dinyayê çêken û Xaziya Kurdî bi miletê miletê dinyayê bidene niyasîn aya dê şên vê pêngavê havêjin yan jî ev e mucerred heyeke yan teşkîleke bo birêvebirina karûbarê di rojaneyê di xelkî. Ez dibêm yanî ji we ve yanî ew çêkirina bonî. Birêve bibin. Ba ev navêt mezinî golê kirina mişkile yanî wezîrê xarica derve. Mesela çêbît beledî ban yanî çêbît çend beledî yani ban reis beledî dana ban ku xizmeta xelkî bikin. Karîbûn bi şêwakî dî birêde min got ewa darûriye taban pêwîst e bê îdarekê di birêve bibê darûriye diva bêt bi şeklekî tam. Ema bi vî rengî ez bêm baş e min pirsît ewa taban bila em zanibin yê di Qamişlo de yê hikûmetî heye û di Hesekê de jî yê hikûmetî heye. Ayet mudirê mentiqê yanî mudirê nehiya Qamişlo yan jî mudirê nehiya Tirbespiyê yan jî mudirê nehiya Amûdê yan jî mudirê mentiqê yê mudirê mentiqê mezin e wela wezîrê me yê xariciyê yê derve yê mezin e. Yani müşkile ye bi rastî kate asla wezîrê mudirê mentiqê yani wezîrê wezîrê derve tê. Bi rastî ewa müşkilekî bo xwe jî çêkirin bonî xelkê tendur de jî çêkirin. Ji ber welê eger birê bi navekî dî Yet ne ev navêt mezin yet lê hatba kirin. Bi şêwakî dît yet birêve biribana karîbûn. Dûvra çi wezîrêt derveyî got nikaribêt herî biçe ta. Em her car navê wezîrê derve dibêjin taban ew wekî nimûne yanî. Em behsê hemî hemî wezîr eynî. Wezîrê derve wezîrê telîmê yet xwendinê wezîrê telîmê çi ta kanê telîm û wezîrê telîm li alî karê ta camiakê têt çê bikê sibît mamostayê me bizîvirine ta awa. Yanî karibê tiştekî birêve bêt. Ê li ku birêve bêt ê çi birêve bêt. Yani awa awa müşkilekî zor e. Ez bo wekû nimûne dibêjim wezîrê derve. Yani yê derve yê eleqata yê yê hundur yê aborî yê yê awa yê taqa yê awa tevî wekû nimûne tenê em bêjin ji ber got yê wezîrê derve wekû şexsiyekî marûf e Salihî digedo bêtir nav xelkê de bi nav û deng e rastî ta. Aya evê hikûmetê yani ev pêngava çêbû aya ev e nabît neşêt bibîte wekî newatekî bû piştî hingî berfireh bibît gehîte deverê dî. Yan tu çaverê hindê nakey. Yani em ê. Ena bijim em eynî tecribê dubare keyn beyne Kobaniyê û beyne Efrînê jî ne wasa. Yani bijîn ev e temedudê biket. Yani jêk bête kêşan û bigehîte Kobanê ewlî paşê bigehîte Efrînê. Ez dibêm ez dibêm ewa hetanî mimkun bêt yê Tirkî yê Tirkî di evroka de yê nahêlê ew mantiqa qat'a Cezîrê bigihête ya Kobanê bigihête ya Efrînê. Ewelen ceş subay azad tê de navbêna Kubanê û Efrînê de. Yani eger eger ew mentiqa kontrol bû, eger eger PYD YPK ew mentiqa kontrol kir, ê hikûmeta Sûrî destê yê Ramîsê. Ê şabaşa jê re dê. Ji ber mana xwe de nema di bin kontrola subay azad nema dikarê tu mentiqa tê kontrol bikê. Ema Tirkî jî nahêlê te Kurd bi vî sanahiyê karibin kontrolê li ser wê mentiqê tê bi şeklekî tam bête dikirin. Eger li Cezîrê bête wekû nuwatekî Kurd û Ereb û ew menatiqê xelkê di nav de têt wekû bira têt bijîn bi şertekî ew mentiqa bigihête herêmê dîtirê tiştekî di gelkî di baş paşa rojê de evroka herî neçêt evrokat neçêt yê tibê ema eger hat û çi tiştê te dest xwe ve înabûte tu waqiek ewa mişkile ye. Ewa eger noka min ev ev mantiqa tê ev muqata'a çê kir bûta tu waqiekî li ser min wekû ji salê not û yekê ve hikûmeta herêmê Xeta 36ê tê danî û hetanî wekû Ewropa jî te nikarê tu wan menatiqê tirê te. Ew hat mişkileyê êdî. Yani eger bû te weqeek mantiqa Cezîrê bi rastî dibû bû mişkilekî. Efrîn bû te mantiqek û bû te kontonat yê wekû wekû Xezayê û difa xerbî êdî li me bête dikirin ew hat mişkilekî zor e bi rastî. Baş e ez dê pisyareka dî ya di dûmahîkê jî ji te kem heke tu bi şêv kurdî bersiva min dayî hîn ev kurdên hîn evro keş welatê xwe ji mala xwe derbeder bûyîn û hîn Hîn her hal mala xwe ne hema ewe yanî mala xwe ya rojava hêla ye. Aya Kongrê Cinêv pêgînana hikmetê danpêdana dewleta Sûriyê bi gelek destkeftan bû Kurdan. Aya xelkê me yê rojava ew ê evroke derbeder bûyî. Hêvî ye nêzîk zivrîte warê xwe. Taban sualekî zora Bi rastî yanî her her miletekî her mirovekî têt miletî wî bo wî ewa ye. Ez neşim bêjim yê Dewhokê bo min wekû Qamişloyê yan jî wekû ye. Ewa weqeeke dixwaz daxwaza lêbûrinê dikim taban ji xelkê Dewhokê û ewa bo min Qamişlo xweştir e ekîd e. Ema bi rastî em li Dihokê ez û dikarim bêjim yê got ez nas dikim li Kurdistanê li Hewlêrê li Silêmaniyê Em bi wê cawaziya tawat nehsiyane in wela xelk ne xerîb in hatine di welatekî dîtirêt û bileks yê te herî cihê te kêfxweşiyê nebûnî xelkê xelkê te vê dê. Ema bi rastî te em ê bihêvî ne. Min min hîç min hîç di hizran min de yê nîne ez bimênim li vê dê li Kurdistanê hetanî domehî. Sibihê Qamişlokê yê xweş bibê baş lê bêt ez ê dibizî virma. Û ez dibêjim yê. Xortê Kurdê Sûrî tevî jî tê bizîvirin. Welew yanî heta hedekî mimkun e ji layê aborî ve mimkun e ev derayê xweştir e. Bo hinek yanî belkî serê sadî sadî nezîvirin xelkê bas em bêvî ne û aram bibêt û xweş bibêt û Kurdê bi serkeftî min di herêmê xwe de û Sûriyeke bi serkeftî, Sûriyeke demokratî, Sûriyeke muwatene, Sûriyeke Kurd û Ereb û Mesîhî û Durzî û tev de lê bijîn. Hingî em ê bi serfirazî vegerina welatê xwe de welew bi aboreke lawaztir jî Hêvîdarîn, hêvîdarîn bi zûtirîn wext welatê hewe an welatê me parça dîş welatê me rizgar bibît û û hîn bi xweşî bi keyf vegerin warê xwe. İnşallah. Bînerên hêja xweştivî em gehiştine dîmahîka bernameyê xwe rêz û silavên min û hevkarên min ew ê li pişt kamîrê û li pişt mîksera wergirin. Şeva bi mîyet xweş.